Wekê çarê Nîsanê di serî de li Rêber Apo pîroz dikin û hemî gelên bindest û li hemî gelên welatparêz û yê aştîxwaz û yê mafxwaz û yê ku di rêya heqîqetê de jiyan dikin û li pê heqîqetê dikevin û li pê azadiya rast dikevin em li wan pîroz dikin hemî gelê Kurd û li gelê cîhanê em pîroz dikin. Helbete çarê Nîsanê dema mirov dibêje tenê wisa vejîna Serok Apo û derbas bike wisa nîne. Yanî nûbûna Rêber Apo û jiyana Rêber Apo û hatina Serok Apo li dinyayê yanî vejînekî ji bo hemî netewên bindest e. Em vê salê li hemî miletê xwe, li hevalan û vê nûbûna Rêber Apo em li hemiya pîroz dikin. Vejîna Rêber Apo vejîna gelê Kurd e, vejîna Rêber Apo vejîna gelê bindest e, vejîna Rêber Apo vejînekî ku wisa ye bi hatina biharê re, bi destpêka biharê re li hemî cîhanê û li hemî netewên bindest em pîroz dikin. Ji ber ku tenê vejîna Rêber Apo em wek vejînekî normal însanek hatî dinyayê em wisa nagirin dest. Em vê rojê eger mirov behsa mijara dîrokî bike, ji ber ku hatina Rêber Apo lêgerînekî nû ye, hebûnekî nû ye, di asta felsefe û di asta fikir de di dinyayê de bi deng vedayî ye. Vî mijarê de eger mirov behsa çarê Nîsanê bike, mirov destpêkê dikare bi hatina biharê re ev çarê Nîsanê dibêje yanî bi coşa nûbûnê, bi coşa hebûnekê û bi hatina bi vê bi vê mehê de yanî wisa wek vejînekî ê hemî însaniyetê bigire dest û hele ji bo jin dema em vî binirxînin ji bo me yanî yanî vejînekî muhim e û û bi maneyê jî. Dema em behsa isyana dikin di isyanên di nava Kurda de pêş ketin em hemî jî dizanin her isyanekî pêş ket serokekî wê hebû, rêberekî wê hebû. Isyana Şêx Seîd em bigirin dest bi bedelekî pir giran pêş ket û bi encamekî pir giran bi dawî bû. Isyana Seyîd Riza em bigirin dest heman demê wisa ye. Yanî fikra Rêber Apo bi vejîna Rêber Apo re nûbûnik e. Em tenê wek isyanekê nikarin bigirin dest. Ji ber ku fikrê Rêber Apo ne tenê isyanik e. Fikrê Rêber Apo felsefe ye, çandik e, mîrasa bi hezarî sala ye a ku hesreta ku Kurd tê de jiyan bikin û bi vê bi vê nîzkatiyê mirov dikare bêje vî di şexsê Rêber Apo de mirov vî dibînê. Yanî hebûna Rêber Apo û vejîna Rêber Apo vejîna gelê Kurd e û nûbûna Kurda ye û heman demê nûbûna însanên û dawa bindestiyê dikin û gelên mafxwaz, gelên demokrat dikê ye. Ji ber ku gelek isyanên rabûn, pêşengtîkî rast heya cîkî hat kirin, lê ema ew isyan bi bedelên giran hatin bi dawî kirin. Ema vejîna Rêber Apo ne vejînekî wisa ye ku bi tekalî ye ya de bi tenê duygusal e, ji ber ku di milên felsefî de, di milên ilmî de, di warê fikrî de fikrê Rêber Apo daha zêdetir qepsamî nava civakê dike û ev civak li bê Rêber Apo yanî xwe bi wê dibînê. Dema ku Rêber Apo meyze kirin, dema ku li fikrê Rêber Apo meyze kirin esna bi vê felsefê ve bawer kirin û bi vê felsefê ve meşiyan yanî û dev ji vê felsefê jî ber nadin. Ji ber ku hebûna Rêber Apo hebûna civakê da ava kirin. Hebûna Rêber Apo û hatina Serok Apo li dinyayê eslinde nû nû mirov dikare bêje gelê Kurd çavê xwe li dinyayê vekir. Yanî vejîna Rêber Apo ne wek vejînekî normal şexsekî ye. Vejîna Rêber Apo vejînekî carek dîtir gelê Kurd ê ku di nava zor û zehmetiyê de, di nava vê vî desthilatdariyê de wisa em bêjin yanî tunebûnekî, dexta tunebûnekî li ser hebû, bi vê wesîlê meselen derketina Rêber Apo çêbû. Û ev miletekî ku bi hesreta azadiyê ye, bi lêgerîna azadiyê, kesî ku Rêbertî vî re bike nebû yanî. Û ew ruhekî ku di Kurda de mirov dikare bêje mirî bû, temirî bû, nedihat xuyakirin. Yanî bi vejîna Rêber Apo re mirov dikare bêje ev ruhê Kurda carek dîtir. Bi jiyan bû yanî. Û ev rihê Kurda ne tenê li ser Kurda bandora xwe da çêkirin. Li hemî dinyayê bandora xwe da çêkirin. Li hemî netewe de bandora xwe da çêkirin. Ji ber ku ev rihê Rêber Apo, hebûna Rêber Apo dawa felsefekê ye, dawa hebûnikê ye, dawa exlaqekî ye, dawa civakekê ye. Yanî hebûna Rêber Apo bi hebûna civakekê re pêk tê. Ew civaka ku bi nava zor û zehmetiyekê ve hatî jiyankirin, ew civaka ku hatî tewisandin, Mirov dikare bêje di şexsê Rêber Apo de nûbûnek ava bû. Ji ber wê em dîqet bikin hemî gelên bindest mafê Rêber Apo diparêzin. Hemî civakên bindest dawa azadiya Rêber Apo dikin. Çima ji ber ku şexsê Rêber Apo de azadî dîtin, di şexsê Rêber Apo de wekhevî dîtin, di şexsê Rêber Apo de mirov dikare bêje bi hebûna vê fikrê, vê baweriyê nûbûnekî nû nû çavê xwe li dinyayê vekirin. Yanî fikra me yî azad helbete bi fikr û felsefa Rêber Apo ya azadiyê ve girêdayî ye. Ji ber ku azadiya Rêber Apo azadiya jin e, azadiya jinê temsîla fikra û felsefa Rêber Apo ye. Eger em dibêjin em fikr û felsefa Rêber Apo temsîl dikin, ew zeman di sekna me yî jiyanê de, di helwestê me de, di fikra me de, di meşa me yî jiyanê de em ê çawa bikaribin temsîla fikra Rêber Apo bikin? Yanî fikra Rêber Apo hêj ku em bikevin xeta azadiyê de, hêj ku em azadiyê nas bikin, bi rastî jî ev azadî çi ye, ev meşa me yî jiyanê çiqasa temsîla azadiyê dikin û ev fikr û felsefa Rêber Apo ya ku xurt di hundirê me de hat avakirin, wek hereketekî jin, wek jinên ku êş û zehmetî kişandine, me ji vê êşê aslinde jiyan ava kir. Me ji vê êşê me gelek xweşikbûn ava kir. Me ji vê êşê me gelek bedelên giran jiyan kirin. Ewqa bedelên giran me di vê rêyê de dan, bi hezaran ev hevalên şehîd ê ku soza xwe dan Rêber Apo û di xeta şehîda de meşiyan, yek heval li pê hevala din û bi sedan bi hezaran hevdu şopandin û li vê rêyê de venegerîn, qey çi rêyên cuda nebûn, çi rêyên cuda hebûn, ema tercîha rêyên cuda nekirin. Ji ber ku rêya azadiyê temsîla civakekê dike. Rêya azadiyê temsîla fikir û felsefa Rêber Apo dikir. Meşa di vê rêya azadiyê de aslinde mirov dikare bêje ew qasa pênaseyekî xurt ê ku dêlê mirov li kedê Rêber Apo, li fikra Rêber Apo, li çabayê Rêber Apo xwedî derkeve heye. Yanî çi kesî wek Rêber Apo ked û zehmetiyên mezin ji ber jin va nedan. Em gerek vê re îtîraf bikin. Gelek însan xwe feda kirin ji bo Rêber Apo. Poşmantî jiyan nekirin. Û niha jî gelek heval hene di meşa azadiyê de bi soz in, bi peyman in û gelek jin soza vê yekê didin û em bi xwe jî wek hereket soza vê yekê didin. Derveyî fikr û felsefa Rêber Apo jiyankirin çi tiştekî me li vê dinyayê nîne yanî. Û em çi tiştê dîtir jî tercîh nakin ji xwe. Ji ber ku xweşiya di hundirê me de hatî avakirin di fikr û felsefa Rêber Apo de em dibînin. Meşa me jiyanê çiqasa zehmetiyê wê hene, çiqa êşê wê hene. Hele hele dema her hevalekî şehîd em em şehadeta wî dibîsin ya de em di zor û zehmetiyên di hindik pratîka de jiyan dikin lê ema teredudê em em qet jiyan nakin. Me yek rojê teredud jiyan nekir. Taybet ev hevalên şehîd yek rojê di vê rêyê de jiyan nekirin teredud. Tercîhên cuda nekirin. Meşa xwe di felsefa Rêber Apo de dîtin. Ji bona wê eger eger meşik hebe wê felsefa Rêber Apo rabe. Heger jiyanek hebe wê di vê jiyanê de be. Gelek hevalên şehîd gotin. Em di di uxura vê jiyanê de em hene. Di uxura vê jiyanê de em hene û çi bedelê vê jiyanê hebin jî em hene. Çiqas zor û zehmetî hebin teredût di me de nayê jiyankirin. Çiqasa zor û zehmetî hebin, bedelên giran hebin, tercîhên cuda em ji xwe re esas nagirin, rêyên cuda em ji xwe re esas nagirin. Me ev rê tercîh kir, em ê di vê rêyê de bimeşin. Me çiqas zor û zehmetî me jiyan kirin, em ê encamê vê rêyê, meşa vê rê em ê dawîbûna wê wê de bibînin. Wek hevalê Şehîd Çiyager dibêje, dibêje ez dizanim wê dawiyê muhteşem bê, wê dawiyê pir kêfxweşî bê, pir serbilindî bê û ev gotina me wê bibê bersivekî ji felsefa Rêber Apo re. Û em jî meselen soz didin hevalên şehîd, soz didin Rêber Apo jî û hemî netewên bindest û bi taybetî jî wek hereketa jin. Wek hereketa jin a got bedelên bi sala dane, em ne poşman in, em serbilind in. Çi zor û zehmetî hebe ew zehmetî kesînlîkle wê me de hêzekî pir xurt dide avakirin. Em soza wê yekê didin em ê bi coşikî mezin tevlê bibin. Ji xwe çarê Nîsanê ji bo me me got vejînik e. Ev vejîna hanê bi avakirina YPJ'ê ve çima hat eynî rojê? Çima meselen ev yanî hêzên parastinan jin çima di eynî rojê de wisa hat demarazin yanî hat avakirin? Ev avakirina wê tiştekî ne tesadufî bû, tiştekî pir pîlanlî bû. Tiştekî pir pîlansaziya wê rast hate kirin ji ber ku yanî avakirina YPJ'ê di rojekî wisa de û bi bi hatina biharê re bi bi soza ku me ji Rêber Apo re dayiye dengî wê rojê kirin helbete ji bo me gelek tiştan pênase dike, gelek tiştan îfade dike. Yanî ji bo me me soza wê dayiye yanî eger YPJ wek hêzekî xwe parastinê ye ew zaman xwe parastin gerek destpêkê çi de dest pê bike? Gerek destpêkê soza me dayî şehîda, soza me dayî miletê xwe, soza me dayî hemî jinên êşkişandî, jinên ku dawa azadiyê dikin gerek werin rizgarkirin. Ji xwe Rêber Apo azad e. Gelek caran em dibêjin fikr û felsefa Rêber Apo azad, azad e yanê. Rêber Apo rast e dîlgirtî ye ema azad e. Lê misogerkirina azadiya Rêber Apo eger em dibêjin di fîzîk re fîzîkî jî derbas dibe, Ew zeman soza vê carek dîtir em didin yanê çi hêza me heye, çi soza me heye, çi dibêje yanê îdda û israrê me heye, hewldanê me hemî ji bo ku carek dîtir em Rêber Apo di nav xwe de bibînin yanê. Ji xwe em di Rêber Apo di warê ruhî de jiyan dikin, em di warê felsefî de jiyan dikin, em di warê fikrî de jiyan dikin. Ema fîzîkî azadiya Rêber Apo ji bo me Kesînê yanê misogeriya wê wê çê bibe em soza vê yekê carek dîtir ji Rêber Apo re didin û em rexnedayîna wê jî didin yanê. Çi bû sebeb ku me nikarîbû em Rêber Apo fîzîkî rizgar bikin? Sebebên wê çi ne? Gelek sebebê wê hene helbete. Dema mirov li pêvajoyê meyze dike, dema mirov li komploya meyze dike, bi êrîşên dawiyê ve jî girêdayî komplo di nava komployê de û Rêber Apo got ev êrîşên li ser Rojava êrîşikî dîsa dubarebûna komployê, komploya duyemîn e, mesele ed hedefê de me, mesele fikr û felsefa min e. Demekinê Mirov dikare bêje yanî êrîşê li ser fikr û felsefa Rêber Apo, ew êrîşikî wekî dibêje yanî li ser civakê ye, li ser çandikê ye, li ser zanabûnikê, li ser civakekî ku bi hezarî sala dawa azadiyê dike li ser wê yanî. Ji ber wê jî me soza vê yekê me berê jî dayiye û em dîsa didin û wek hêzên YPJ'ê carek dîtin em vê sozê didin yanî. Me heta niha soza xwe ne ku pêk neaniye, ji ber ku êrîşên derdor pir dijwar in, pir xeddar in. Polîtîkakî pir zêde qirêj û pir zêde di tevlî hev de ser me tê meşandin. Gelek caran mesen komplo hatine vala derxistin û serî de Rêber Apo ev komplo vala derxistiye. Komplo de vala derxistin ev bi helwesta Rêber Apo gelek caran çêbûye. Ê ema meselen ê me jî soza me ji Rêber Apo re carek dîtir Wek quwetên parastina jin, wek hêzên YPJ'ê em soza vê yekê didin bi gelê xwe re, bi şervanên ku em di nava vê hereketê de jiyan dikin, em carek dîtir vê sozê didin ku azadiya seroketî ya fîzîkî misoger e, îdaya me ew ya ye. Belkî niha jî em vê tevgera nû meyze dikin. Hikûmeta Sûriyê di nava pêvajoyekî nû re derbas bû. Di nava pêvajoya nû re Yanî wisa wekî YPJ neqebûlkirin, wekî hereketa jin neqebûlkirin, wekî îşte hêzikî leşkerî neqebûlkirin, îdia û israrê me pir xurt e ser vê yekê. Ji ber ku em bi vê hene yanî. Hêzikî me yî parastinê nebe em nikarin behsa parastina xwe dikin. Û çi çavê me jî li kesekî dîtir nîne me biparêzê. Parastinek hebe ew hêza me bi xwe ye. Em pişta xwe nadin çi sîstemên cuda, em pişta xwe nadin çi kesên cuda. Em pişta xwe tenê didin hêzê xwe, em pişta xwe tenê didin fikrê xwe, em em bîr û baweriya xwe tenê bi fikr û felsefa Rêber Apo re dimeşin yanî. Me soz dayî seroketî û seroketî jî çavê wî li me ye. Gelek mesajê seroketî hene vê pêvajoyê de. Çavê seroketî li me ne yanî. Divê ez hereketa jin dişopînim. Eger Rêber Apo hereketa din jin dişopînê, yanî hewldana me heta dawî em bikaribin li nirînê seroketî xwedî derkevin û em vê nirînê jî vala dernaxin. Ne çi heqê me heye ne jî em heq xwe de dibînin yanî em soza vê yekê didin yanî. Ji ber vê jî eger em carek dîtir behsa pêvajoyê bikin, mirov dikare bêje ev pêvajoya tê meşandin pêvajoyekî pir giran e. Carek dîtir ev êrîşeke li ser fikr û felsefa Rêber Apo ye û bi hebûna Rêber Apo, bi felsefa Rêber Apo em soza vê yekê didin. Em wek quwetên YPJ, wek hêzên YPJ, wek hereketa Hereketa Azadiya Jin em ê hewl bidin gavekî xurt û hewldanekî xurt û bi tevlêbûnekî xurt û bi fedekarîkî xurt û bi sozekî xurt tevlî vê pêvajoyê bibin û carek dîtir çi teredûdekî cuda jî di me de nayê jiyankirin. Gelek însanên ku êrîş û êrîşên ser fikr û felsefe Rêber Apo dikin hene. Em vana qet gudar nakin, em bawer dikin dem wê were ewna wê poşman bibin, ev poşmanbûna hanê wê di ser erdil waqih em ê wana bibînin yanê. Wê îtîrafa vê yekê bikin yanê. Yoxsa heqîqet nayê nayê veşartin. Ev heqîqeta em tê de jiyan dikin, ev heqîqet di di rûyê erdê de diyar e. Ji bo wê jî bi giştî wisa em soza vê yekê didin carek dir gavekî xurt tevlî vê pêvajoyê bibin.